Wesîqeyek derketibû em dikarin bibêjin di nav xalên herî sereke di vê wesîqê de xalê herî sereke bendê herî sereke vegerandina koçberên Efrîn û Şehba û Serêkaniyê û Girê Spî jî tê de hebû li ser hate nîqaşkirin ji ber koçberên herî zehmetî û di bin şertên zorê de derbas bûne, koçberên Efrîn û Şehba û Girê Spî û Serê Kaniyê jî rûbirû bi zehmetiya re jiyan dikin lê berxwedaniya xwe dest jê bernadan û her tim ev berxwedanî berdewam bû. Piştî vê konferansê çawa hêvî dikin, nêrîna wan çi ye? Bi min re mîvanê mîvanek gelek ezîz û biha Îbo Heftaro Rêveberiya Kombenda Efrîn a Civakî li Qamişlo. Destpêkê mamoste Îbo em bi xêr hatina te dikin. Em dixwazin tu ji me re zêdetir Niqaşê li ser vê xalê hatî kirin di konferans de hîn zêdetir ji me re parve bikî. Berî her tiştî bi xêr hatine. Spas ji bo we, ji bo Qenala Rojava. Em jî wek Kombenda Efrîna Civakî vê gelê Kurd vê konferansê ku çêbû li gelê Kurdistanê hemû pêroz dikin û em bi hêvî ne û hêviya me ye wek gelê Efrîn dagê ku Kurd dibin yek, partiyên Kurdî tên cem hev Em jî hêviya vegerê tê de dibînin. Em jî wek gelê Efrîn xwe xwedî hêz dibînin. Daxê ku hêza kurdî, gelê kurd dibe yek, dibe ku hêviya Efrîniya jî bi pêş dikeve. Ji ber wê esasî em vên konferansê li hemû kurda pêroz dikin û li kedê şehîda, dayîkê şehîda, hêstirên çavê dayîkê şehîda li boşê narê. Hîro belkî dem demekî zehmetî ye. Yekîtiyê kurda dibê ku ji berê pirtir di pratîkê de em hevdi bigirin, xwedî li hev derkevin. Tenê ne bi gotin bê, çiq ehzabê kurdî hene ê ku xwedî li vê Helwestê li vê yekîtiyê Kurda derkeve, ê xwedî li xwe derkeve, li partiyê xwe derkeve. Û me dî hana vê yekîtiyê çêbû naka li kombendê tenê nîqaşê bav û da û zar û tenê di nav gel de ev e. Em ê kengî vegerin. Em jî bi hêvî ne, carek din ez tekrar dikim. Yekîtî dibê ku bi rih, bi yek dest û li ser erdê di pratîkê de pêk were. Ev konferans yê ku hatî lidarxistin, xala di wesîqê de yê hatî tekezkirin li ser vegera koçberên Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî jî, ev ji bo wan hêviyeke xweş bû. Li ser vê hêviyê wê carek din jiyan bikin, berxwedaniya xwe jî berdewam bikin heya vegerin li ser axa xwe.